Li bajarê Êlihê çîrokek a serkeftinê ya welatiyekî bi navê Yehya Özer bala raya giştî dikeşe. Yehya Özerî di sala 1922 de li kuçe û kolanên Êlihê dest bi firotina sewze û fêkiyan kiriye. Piştî vî karî jî dest bi firotina qeşaşîrê dike û ji xwe re dikanek biçûk vedike. Ji ber ku Êlih bajarek germ e, eleqeya bo qeşaşîrê baş e û karê wî jî baş dimeşe. Di sala 2004 de derfeta wî çêdibe ku karê xwe pêş bixe û di herêma pişesaziya Êlihê de fabrîqeyek a qeşaşîrê vedike ku Sûdê dide îstihdama Êlihê jî. Vêga sala 2021 fabrîqa me de 105 nav fabrîqê de 105 hebxeba kar dişuxulin û derveyê fabrîqa jî 305 hebxeba kar dişuxulin. Hedefa me fabrîqeka mezin ava bikin û xebatkarî xwe bikin 1000. Yehya Özer ji ber ku demeke dirêj zehmetiyên jiyanê kêşaye û giringiya peydakirina kar jî dizane, di vê mijarê de berpirsyarî girtiye sermilê xwe ku bo welatiyên xwe jî kar dabîn bike. Karkerên ku di fabrîqeya qeşaşîr de kar dikin jî dibêjin ew keyfxweşin ku derfeta kar bo wan çêbiye. El organize dondurma fabrikasî dişuxulin. Xwedîş patronê me razî be, me 8 saeta dişuxulîne û askerî ücret dide me, yemek dide me, sigorta me razîne, me dibe û tîne. Batman el organize dondurma de dişuxulin, fabrika dondurma de. Hem işe xwe memnûnin, işê me zav xweş e. Xwedê ji we razî be ku yev destek dane me û me xistine vê îşê em dixwazin ku îşê me mezin bibe û hinek hevalê me dinê jî werin ji xwe re bişkolin, ji xwe re nan qazanmış bikin. Li fabrîqeya qeşaşîr jî hilberîn her ku diçe zêdetir dibe û rojane 5 ton, mehane 1300 ton, salane jî 10,000 ton qeşaşîr di hilberîne ku 15 cure qeşaşîr tê çêkirin. Qeşaşîra ku tê hilberîn hem bo Rojavayê Tirkiyeyê hem jî bo Başûrê Kurdistanê jî tê rêkirin.